Me gelek kar kir, me paleyî kir, me kerpîç birîn, me xanî lê kirîn, me av mila kişa, me zarok mezin kirîn. Saxbê Rebî me li çola bêrî kir. Erê bi Xwedê karê gunda halo bû, tebayî bû, tev de diçûne bêriyê û tev de dihatin. Te digot çina dawetê. Hin ha bada betaliye û rûniştine û me em ê çi kin. Te behsa bêriyê kir, wextê em çûne bêriyê ji xwe hineka digot em serê sibehê çûne bêriyê. Hineka digot dana peza em çûne bêriyê. Ew di wê demê de hûn çi wextî çûn û bêriya xwe dikirin dihate? Xwedê dora saet neh deh pez dihate ser bêdeyî li cem hinek cem hebûn wî çaxî. Dihate ser çam, av vexwar û bêrî çûne bêriya xwe, taştiya şivên dibirîn û dîse çû çolê me şîrê xwe tanî me germ dikiriye dikire mastê dikire de penîr ê a heta esre. Dor saet çar dîsa wê ê dîsa veca em ê çine çolê. Em ê do şin û kine stilê xwe û meşkê xwe de û em ê êne mal. Erê wala. Ew mesafeta rê çiqas bû te dît got dibêjin ha di roja me ya îro de piştî saet neh şîr yanî germ dibê şîr li halê xwe diqetihê. Ew wê demê çilo şîrê we xira nedibû yan jî devereke nêzîk we bêrî dikir çawa? Xwedê mesafet Bi meşê teqrîben ribek saetê hebû. Hinek jê nîv saetê hebû. Vêca carna ciyan wa wilo geyakek hebû me digotiye de xiyarok, pistirî bû. Kirin perekî kerenga. Dikirine nav şîrê xwe de min digot çima hûn dike nav şîrê xwe de. Digot law heta min bikire mal qene neqet hê û şelq lê nekevê nerije hê û neqet hê. Hebû ewayî wilo dikirin. A. Yanî ew dikire nav de ji bo na neqetê. Ew niha ew geya hê maye? A gerek gunda hebî. Navê car dî bêje. Ew goyak hewlo ke qîvera dirabû vê cewlo striyê çî bû. Şibhetê kerenga de. A me digot xiyarok. Xiyarok. A kirinperê kerenga jê dikirin ew striyê wê dikirine nav de arê wala. Vêca min ji wa siwal dikir digot law ji bo neqet hê û yê di stila de ji bo şelq lê nekevê nerşê. Arê wala.